Xwedî berhev dikin da ku bigihîne bazarî. Vêre nava zeviyên çandinê li gundên Akrê. Cotyar hemî li vêre mijûlê berhemê pîvazê ne. Ew dilgiran in piştî çaverêbûneke zor bihayê pîvazê wek xwe maye. Di wextê taze me îna eder se'rê bi çi neçûn yanî 120 dînar a 150 û me got Tê rehelgirîn bo wextekî dî belkî sehrê çêtir bin. Nûke Xwedê sehrê baştir in wekî berê ne bes xiret xirab yanî çi îstîfade me nekir. Qirş nebî ew nebî sedadê. Sehra çend bî bo ku baş e? Xwedê sehra heta 350 bi çend bo felaha geleka baş e. Du heyv bû pitiriya cotyarên deverê pîvazên xwe li bin qezebê helgirbûn. Ew neçar in nûke bînne der û bifiroşin berî hemî ji nav biçin. Nûke dibene bazarên Duhok û Hewlêr û xerciyekê zêde dikevîte ser milê wan. Sehroya heta 300 bî tu bo me gelek baş e. Bes biçîtin qo nemînte anûke em ê dibeyne Hewlêr du roja elwê de bin heno çin. Mîne we şevê heta spêdê li Hewlêr lêre jî heta çi Hewlêr mesrefekî dî ye. Heqê panzînê panzîn jî ya giran e. Berhemê efsaleyê pîvazê bi tenê li Akrê Pitirî 20,000 tana ye. Rêveberiya Çandina Akrê daxwazê li cotyaran diket bo saxkirina pîvazê bihên pesenda werbigirin û bibene parêzgehên Iraq û welatên derve. Şêt, cotyar şêt pinirî te derve adî ye. Yanî pinirî mesela borê xwe bînî tu mamilêt xwe yanî bê çêke tu ji layê daîre ziraetî ve û şêt mistesmirek pê rabît Kompaniyek robît vê berhemê pinirî te derve. Hingî nabîte bargiranî bo wî? Xwedê ca îhtîmal e em em nizan ka buhayê wê derve çend bes şêt pinirî te derve. Yanî em em dê karasanî bikin. Bê ku harîkariya wan bihête kirin, li van salên dûmahiyê de bi seda cotyarên Akrê berê xwe daye çandina pîvazê û ew şehrezak bûne li vê çendê, lê noke ew hemî dilgiran in. Beriya du heyvan, pitiriya cotyarên Akrê pîvazên xwe bi vî rengî nixabûn. Bi merema vê çendê ku li vî demê salê de bêxine di bazarê de û bihayê wê giran bibîtin. Lê noke ewan bi neçarî ve pîvazên xwe derînan û hinartin bo bazarê û bihayê pîvazê jî ta noke yê bi dilê wan niye. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Gundên Akrê.